Em dixwazin hinekî li ser vê ekîpa we, li vê grûpa we em bêtir sernas bikin. Kengî hate avakirin? Ev avakirina grûpê destpêkê fikreya kê bû? Kê ev yek pêşniyar kir ku xwaringehek vî awayî bê bê çêkirin? Bi rastî kes ke wek metbaxa Şîlan dest pê bû Şîlan dest pê kir ewel şîş kulîçeya Iraqî hat dest pê kirin. Fikre fikraya dê bû, fikra can bû. Şîlan jî xwişka te. Ez birê Şîlan im. We got bê dest pê kir ewel şîş kulîçeya Iraqî û dest pê kir. Ez pê re rîkar yani ez pê re rîkar bûm ke ez birê wê me. Dûra yani min dev şoxlê xwe qeriya dîsa ez yani bêtir ez pê re rîkar bûm halî her tiştî û tesîsa metbexê ev 5 salê tesîsa ji kulîça me dest pê kir û em giyan heta Belê heta na jî xwarin gelek cûr be cûr rengereng hûn çê dikin. Ebeden. Belê. Xwarinê me xwarinê kurmancî ne. Wek kutilke Wek Iraq, wek Rovîn, wek yanî xwarinê malê ne xwarinê kurmancî. Em bi vî awayî dest pê yanî em dijxulin. Mesela pel, mehşîn va tiştê bilo. Grûpa me bêtir jin in. Tu fêm kir. Grûpa me yanî malbata me her ye em ev metbex ya malbatî yanî. Her yek Em hevdû timam dikin. Fêm kir ke ez bim ke birê min bê ke şîlan bê ke can bê. Yani her yek karî heye. Grûpa me em şolê 12 13 hevan. Hûn hemû ji malbatekê ne jî grûpê de? Em malbata me ye. Te fêm kir em em şolê heft heşt hebên ji malbatê ne ji malê ne û çar pênc heba got bê heval û dostê me. Hûn tev de wek malbatekê dîsa ew ê dervî me hevalê we dîsa hûn kar dikin hûn karê xwe jî. Ew got bê min dîmamî xwe kirî ew jî weke malbatî. Belê xwarinê gogê di hûn tên çê dikin çi ne? Xwarinê ku em tê çê dikin ke aliyê tebix ez te dibêjim meselen xwarinê kurmancîn kutilkê kurmancî ne eroq in meselen şamborek in mehşîn in pel in meselen tebûlê fetûş va tiştê wilo yê ema xwarinê yanî çilo ji te dibêjim ê mezin hûr û simik e meselen bamya û birinc e fasulî û birinc e va tiştê wilo. Belê. Belê. Niha wekî din di nava vê grûpa we de Te got ji dayika te fikre derket piştre di pratîk de şîlan dest pê kir û tu pê re bû alîkar. Niha ev 5 sal jî hûn hîn berdewam in hûn li ser karê xwe ne. Dûra jî we hin kesên nêzî malbatê we tevlî xwe kirine hûn wek malbat hûn berdewam dikin. Niha kesê ku berê xwe dide cem we yan jî di rêya înternetê re tewasulê bi we bike. Ew daxwaza tiştê li tiştekî di bala xwe de dike yan jî hûn jê pêşniyar dikin va ev tişt hene. Bi rastî te dît wextê goş mer lê dixê dibêjê me dibê kanî meselen ke ezîme bê ew jî fikra xwe dê me çi ye? Ezîmeyê, hefle texericê yanî ew jî wê fikrê bidê min çi ye? Û wê bêjê wê bê ka hinek hene dibê elo meselen ka filan tiştî ev qese kemî ye. Û hinek hene dibê ka raya we, hinek hene dibê meselen ev qese me ezîmê me ev qese ne û tu xwarinê teserifê bê.